Em nihatin du hev apê me li vir in, em ê piçikekî ser pekranê wan re sohbet bikin. Apo dixwazî piçikekî behsa pekranê bikî? Sax bî. Ew hevalê me vê stûdyo de dixebitin, ez we gişka re spas dikim û ser çava re bê eva dera pekran ez muxtarê kem navê min Hemze. Ser çava. Sax ol. Tu çi dibêjî bêje ez cewaba te bidim. Ez dixwazim tu piçikekî pekranê me bidî nasîn. Pekran çi dike, çi dixwe, çi îşê dike? Pekran gundê Reşberoyî, çîfçî yê re me çîfçî ye, em heywancîtiyê re uğraşmış dibin. Geçima me ser vê yî. Pekî çi ye? Axirî hincî çîftçiyê heywanê we çi hene, dewarê we, pezê we? Me em piçikekî gundê we me nihêrî gundê we pir cihekî xweşik e. Aslında bi ra dêr heye, mizgeft heye, alîkî we Ermenistan heye, alîkî ev vir e, av tê re diherike. Piçikekî bi giştî behsa pekranê me re bike hele. Belê tu ser çavê re bê. Wele em em çavê xwe min vekir ve nekir ez hatim vî yaşî me eva gunda aha dît. Hela hê malê Êrmeniya em ketinê de, hela hê ew malana li yapiyê berê henin. Nika vê saetê henin. Û wele pez tune ne sade dewar em dewar re uğraşmış dibin. Yek jî reşberî tu dibînî a dîrektor heyî reşberî em ê sivê herin bîçinê gihê biçinin. Tam dem dema giha ye. Erê em herin dem em ê herin bîçin a gihê. Xwedê hez bikî jî em ê 10 roja şûnda jî derê yaylê em ê derkevin çiya. Em ê herin zozana. Baş e apo tu qet çi dikî tu me re bêje. Wele saya te dixwazim ser çava ratine û ser sera ratine em jî Uğraşmış divê em nîn da genim davê cê davêjin em gihê diçinin çayî re av didin em qeysiya tov dikin erûga Qeysî hene erê erê Darê fêkiya vir zaf in êmîş ne wisa. Êmîş tût hene fişne hene tu çi bi sêv hene armût hene tu çi bivê hene. Ya tu dibê gundê me piçikekî wek mînanî cinetê ye bira xweş e. Gundê me her tişt bilmiş dibe. Em bostana davêjin, kal, qabûn, salata, tematêz, em çi ev em giş davêjin vir tê. Çayirê me sûlî ne, em av didin çêşme ne. Wele em uğraşmış dibin, ji em ê barkî çiyê, ji em her çiyê bigerin. Hûn diçine zozana jî ez bawerim çend meha zozana dimînin? Em Wele em hindik dimînin. 40 şevî dimînin, du meha 40 şevî dimînin. Belê em wî de çay dimînin. Pekî nüfusa gundê we çi ye? Gencê gundê we qet çi karî dikin? Gencê gundê me vê saetê yek gund tune. Giştî xebatê xwe re çûn îş kar dikin Îstenbolê dixebitin. Malê xwe re seba tiştekî bînin a bo wî. Geçima me jî ew e. Wana ki telebe ne. Wana ku kelê hatine her sî telebê dîgorî dixwînin her sî teze hatine. A de wana ji mezin bibe wana şehrê me bêle re em ê kalê bimîn da. Em çi bikin? Wele de em kol dimînî da. Bostan mostanê we heye, darê we heye, avê we hene ez bawer im hûn eleqa xwe wan jî dînin. Belê eva ji muxtarê me ye aleykum selam. Eva ji muxtarê gund e. Erê eva ji muxtarê gund e. Belê ser mala mele çê dike. Xêr silamet rojî hat melê bî. O de wele em wir uğraşmıştı da ne mayî şînê wele em hewir uğraşmıştı da. Tamam em ê zaten gundê we bigerim çikekî gundê we binasim. Tam niha avdew hat em avdewa xwe vexwin. Kerem ki bixwin. No hildi no hildi. Na hûn bigirin em ê em ê jî hildin. Wele A min hilda. Kerem ki. A min hilda. Kameraman kerem ki. Evra ew te Tamam masa te te bigire. ji kamerê. Dikişîne zaten bire. Ez naxwim ez naxwim. Hema mastê gundê we var ki. Belê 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 mastê gundê me belê. Wala xweş e. Avê avê gundê we sarim var. Erê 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 20 kanî. kanî gundê me de hene. 20 kanî binê erdê tên. Erê welle. Av li ku dizê? Ama no hele qereqol hey. He. Qereqolê wê de nak bağ bahçey. Qereqol qereqol hey. Ji wê de gi bağ bahçey. Gi çayir, sulî ave, gi çeşme ne. Tu nigê bave çeşme, tu nigê bave çeşme. Gi binê erdê tê derdikev. So keli derdikev. Qelax jî gundê we zaf in ha. Belê belê ker kerman kermî me zaf e. Em komir tune em kerme rojmişte wê komir tune. Baş wele. Ilem çav. Zêdeyî hûn dewara xwedî dikin yan pez mez jî hene? Qe pez vira tune. Pez tune dewara xwe yê. Aliyê dîgorê pez kêm in. Pez zaf hey wala ziyay dîgorê zaf. Gelek hey pez hey gunda hene gunda hene. Em muxtarê me yê gund kele disene mala keleyê. Ji kerema xwe tu jî ha nêz were em piçikek te re jî sohbet bikin. Tu jî behsa gund me re bike. Bas em dixwazin gundê we binasin. Xêr hatî. Sağ bî spas. Karî bigirî wisa biaxivî. Aha hem were biaxivî. Gundê me 45 mal e. İşte wele geçima xwe jî heywancîtiyê dike. Reşberiyê dike. Wele yani. Başka wê türlütür gerek wê jî yanî eke wê jî tune. Sînor Ermenistanê Erê, erê, erê. Karin biçin werin Ava reş erê tabii. Ev çaka av dayn dine mesela av kem dive hetanî kisekevra derbasî yalî dive. Yani diherin tên. Ewana jî Êzidî ne qaşî me gelek kurmancî wan jî. Gund heş gundê wê Elegezê kurmanc e. Ewana jî Sînorê Elegezê ye. Erê sînorê Elegezê. Ava tepa Rewan. Jêr kurmancî divê rewan. Heş gundê me kurmanc Yezîd wê derîn Êzdî em jêr dibêjin. Karin biçin werin yanî bi dizî ve jî. Dizî va berê belkî biça. Ba ta jî niha tişê qey tune. Qem neçûn em qek bavê Zaten eskeriya kontrol hakimiyet bölgeleri gihildayî niha. Termal kamera zaten ew dibe tişê qey kesinlikle nabin. Ama tabii ki mesî balix em jêr vê mesî mesiya digirin derbasî yalî divin tên diherin yanî ufak tefek divin. Avê de zvar mesî pir in ne wisa? Zafî zaf pir in. Zaf pir. Min got sînor xistine nav Sînor berê da berê da. Kurd çikekî walî dijîn çikekî jî walî dijîn sînor xistine nav Kurda. Bira em hevra qelbê me yek sînor engel nine. Bira yeter ki beynê me yek qelbê me yek görüşa me yek qe sînor te engel nine. Lê axirî dîsa zehmet e ku sînor nebûna. Zaten fereqatiya mezin jî en zehmetê mezin va dibe. Heta en zehmet tu nevî tu fereqatiyê jî nabîne. Yanî mecbûrî kî tu zehmet bibînî tu fereqatiyê bibînî. Em niha jî hatin cihekî balkêş. Bi rastî em dev dorê xwe dinihêrin wek mînanî Sûrekî. Ji ber ku berê li vir gundek hebûye, gundê Pekranê. Lê wê demê Êrmenî, eva gundê Êrmeniya bûye, ev jî malê wan in. Hilşiyane jorê jî hûn dibînin dêr heye. Niha muxtarê piçikekî behsa gundê berê vê dêrê û kevneşopiya vî gundî me re bike. Kerem ke muxtar tu dikarî piçikekî behs bikî ji ber ku bajarekî cihekî pir pir balkêş ye hem kevirî hem erdingariya wî. Berê ev navê gundê me Pekran bû. Niha bûye Kilîtaş Tirkiyeyê değişîle. Ev gunda zemanê Bîzans de yê Pakran Paşa. Pakran Paşa vira paşayê 700 gundî bû. Pakran Paşa xwe Ermenî bû e? Xwe Ermenî yanî 700 malî paşatî dikir. Apê Elî em te dest pê bikin. Tu dixwazî qe me re çi bêjî? Na na hela tu bêje pêşiye em bi pişt re Çi bikim ez çi Wele piçkekî besa Pekranê me re bike. Gundê we gundekî xweş e. Gundê me gundekî xweş e wele ama merivî nexweş. Merivî tune. Merivî berê de merivî berê daha neşelî û daha rind û daha xerîb dost û niha jî rind niha jî rind ama. Na ez bawer im genc menc giş şine ew ê xebatê ne wisa ken nabîne. Kes namîne gi der xebatê genc tune zaten. Îja hûn çi dikin axirî gund? Em nîn davêjin, em nîn dikutin, em cihê diçinin, efendiyê xwe re bêjin, em debara xwe sa dikin. Kekê Seîd kerem ke tu kerem ke. Müsaade ke ser bê. Ha bêje kerem ke. Ava gundê me Belê. yê re 700 malî bû. Wexta qirala da. Vira padşazlıq bû padşah. Pakrat Paşa mîratê giranê min gewşek min kas. Vira Pakrat Paşa rûdinişt. Yani ava gundê me dünyayê da Xwedê çi yaratmış kirî yetişmiş bû. Yalnız su kenala me bozuk aft. Peki su kenal serê xwe bigire ava gunda Paris. Yani feqîrî nikar çêkin. Derbêjin. Awele o qedere mîdara xwe dikin. Ew qas av diherike çemekî mezin. Lê ava çemê mezin de gere çalışma avê gere Nam dikarî dewlet dikarî pêşî avê bibir em nikar bibir. Quwet quwet dixwazim mesarif dixwazim. Ne wisa ye. Gundê me xweş gund. La sana bêjim. Gundê me xweş gund. Gundê me hidûd bû. Eskeriyê nedihîşt. Eskeriyê em ez çû saet 50 çûm ser îşê xwe em saet 50 jî sirgûn dikir dina gund. Me xwe re îşek nedikir. Tenê kir eskeriyê çû nava em rehet in. Em Eskeriye bira qereqol jî ez bawer me. Ew çûn yan hê? Na na çû çû. Taşmîş kele bû. Wele nava em îşê xwe dikir. Ama ewaletî dikir baş e. Wele her tişt cem tê. Her tişt dest bavê çi gitê. Wele wisa. Na meriv dinêre darê fêkiya hene, mişmişa hene, av heye. Darê me, darê gûzê hene, wele ma darê her tiştî hene. Mesela qeysî hene, sêv hene, nar heyî, ema tu çi bivê heyî. Em zaf davêjin. Peki tu qet karî me re çi bêjî apo? Eva gunda 50 şu anda 50 mal rûdinê, 50 xane. Xanê me gelek çûne dişerî, çûne îçerî melmeket. Wele gundê me xweş e, yalnız sulama me eksîk e. Em deke na em na em koşekî eraziyê xwe de rûdinên. Eraziyê me vir hetanî tapê Qerebaxê, Çataxê heft gunda etrafî dizivire. Feqet ava me tap tune. Vir de gunda 50 kanî axmîş dike, îmkana ke em derxê tap tune. Yani devlet me ra ko derxê tap, kaniyê me derxê tap, daha baş dibe gundê me jî derkeve na erazî tap. Gulecê me heve av tê keve heywanê me. Heywanê me sibê zûka vir diçe hetanî êvarê tî tê, êvarê tê vir avê dixwe. Yani tap avê me tune. Vira jî avê me cayî cayî boş axmîş dike kaniyê me. Araziyê me na 10 kîlometre sulama kanala me 10 kîlometre feqet av naçe. Kanal bozixe. Topraqlama betonlama bibe evî 10 ta 10 kîlometreyî wekî betonlama bibe her kesê bütün yani evê derê de aynı Iğdır Ovası gibi her tişt yetişmiş dibe, her êmiş yetişmiş dibe, bostan bavêje, bağa yetiştirmiş ki her êmiş dibe yan su sorunî çêdibe. Yew aveke mezin heye hûn hê behsa su sorunî dikin. Mala ê piçkek jî ez barim hûn jî tembel in ne? Berê av heyî. Niha kanal yanê betonê ve köylî naqedîne. İş makinesi tune, beton tune. Ama devlet ihaleyle bi müteahhitekî betonleme bike. Her kes belkî îcabinde na sê kurê min dişerî dixebite. İstanbulê dixebite. İcabinde du hebê vira sulama xwe bike, bağ bahçe re uğraşmış bê. Ê vira sulama tune, bağ bahçe av tune. Mecbur diçin dişerî dixebitin. Em pê geçima xwe dike. Wisa eva kaniyê me, du kaniyê me dekeve hêz jî tip na eraziyê me. Em kari gundê xwe na vê derê kurik yek cihê bivê dewsa xanîkî tune xanî xwe li çêke. Erê görüntiya gund pir e, zaf e feqet menba ki tê de avayî ki duzenlî çê bivê yapî ki duzenlî çê bivê tune. Yek jî bala min kişand zaf kevir hene bira yanî eraziyê wî zêde ew nîne ji bo tarişê zêde ew nîne ya gîha kêm e. Zemanê Pakrat Paşa zemanê Bîzansa de quruluşa wî 700 mal e. Quruluşa vî gundî 700 mal e. Pakrat Paşa vir jorê hanê qeleyê wî. Ez dixwazim piçkek hûn behsa Pakrat Paşa jî bikin yanî navê yek ku navê xwe daye gund piçkek behsa wî bikin nav ku tê. Navê gund Pekran ma. Pakrat Paşa eva gunda Mîrelî Qerebax ane. Eva hersêk doğênin üç ünlü kentê doğê bû. Evana hersêk padşahlık bû hersêk jî. Padşahlık vir rabûn. Zamanê Bizans da. Bizansa da. Zamanê Bizansa da. Heta pêxember Hezretî Umer kîjan pêxemberek me heta anî jî hatî savaşê da hatin deketin wir. Evê derê de kilîse zaf bûn. Yani ya pî berê. Na evê çalê de. Nêzî aniyê. Wele vira anê re hemen hemen 100 kîlometre heye. 80 80 90 kîlometre heye. Ana wekî vî gundî jî vê çuxurê de heye gund. Gi xerabeyî qela padşê heyî nöbetçî yêrê wî yani yani gi yapî berêne. Oza padşalık çûyî Ermenî ketiye Urus ketiye de en son eva 90 sal hemen hemen 90 sal 100 sal jî gundê me hatî ketî vir de. He 90 sal yani gundê we 90 sal. sal ketî vir de eva Pakrat Paşa vir derketî Pekran olarak navê gund ma. Ser wî ma ondan sonra devletî değişmiş ki Kilitaş olarak na şu anda Kilitaş geçer. Yani eva çem niha em dikarin bêjin sînorê Kurdistan û Ermenistanê ye ne wisa? Ermenistan ama Akyakayê de. İran derbe der hazır. Alîkî mizgeft e alîkî jî dêr e. Berê eva ava Akyakayê de sınır çizmişti ki hetanî aralıqê digê hududê Îranê. Eva ava sonuca wî diçe aza hazar. Navê vî çemî çi ye? Navê vî çemî re Avareş Kurmancî, Tirkî Arpeçayî dibêje. Yani sonuca vê avê diçe tevê Hazar Denizê dibî Îranê de. Hududê Azerbaycanê, Îranê, Tirkiyeyê de diçe Hazar Denizê. Eva hududê me û Ermeniyan sınır çizmiştik. Yani sınırê me û Ermenistanê yî. O da me ji wê de tir gund esa nota me hudud da Xaliq Şira Hêlimce neyî diçe gundê Tuzlucê Sürmeliyane diçe devê Îdirê gundê Îdirê de esa Aralıqê re diçe hududê Îranê tevê Hazar Denizê dibe. Eva çema av na Qersê tê. Eva ana merkeza wî nav Qersê xwe tê. Nav Qersê re tê tê diçe Akyakaya re dizivirê Akyakaya re dizivirê tê barajê barajê re axintî sınır çizmiştiki tê. Peki Apê Seîd, min got ew e yanî ew gundê hat çîrokê wan jî hene berê de. Niha aqas paşa li van dera çêbûne, axa gund û vira Müslüman, Êrmenî nizanim kê jiyane. Em qas bilgilî nibûn em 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 cahîl man. Dengbêjiya wan heye. Nare dengbêjî. Em mesela keser em em cahîl man. Mekteb tune bû, medrese tune bû. Ava melmeketê me jî dengbêj tune. Dengbêj hey qere yazî bû. Mûş. Vira melmeket Çîrokê gundê we tune ne qet çîrokê li ser avîtine ser paşan, avîtine ser gundan. Ava tune bû kî. Mûş, Qereyazî, Erzurum, Diyarbekir axa hebûn. Ji axa li hev dixistin kurmanca disira davî ser digot çi tom verê rêxisî qirawan halbikî xwe xwe hev dikuştin. Ser dikirin hev dikuştin îca stran datine ser. Xalê min Erzurumê Qereyazî ye. Fesiye. Ewan ereba ve mêr hev dikuştin. Ya kelam Şakiro kelam davî ser. Efendimê xwe re bêj dengbêj tu rokê dehata wî ye. Dehata xwe dike xalên Fesiye ez jî wirim. Sê jinê wî hebû. Jina paşî anî hat Şakiro kelam avî ser. Qatê sisyar min jî koşkê. Kuro go lawo zaf ra meke go dorî xebat. Kurmanca xwe xwe hev dikuştin ya kelam davî ser. Yê me vira belengaz feqîr û axa lew tune. Bölge me Qersê de qeydê yarê Günê Doğê Erzurum yani Qereya yani ağalık tune bû. Mesela bu walî ina gunda axa hey heft gundî wî hey deh gundî wî hey 20 gundî wî hey cem me bölge me Qersê de tiştê wisa tune bû. Mazlum merheba ji te re. Tu çawa yî tu baş î? Saxbî hûn çanên baş in? Baş in em jî hatin dixwazin piçkekî pakrewanê hem nas bikin hem jî temaşevanê xwe bidin naskirin. Em dixwazin tu jî em bi rastî ji gundê we geriyan piçkekî lê kêm cîwan hebûn. Cîwan gişk dervane me em rastê te hatin me xwest em te re ji piçkekî sohbet bikin hem sedevî sedemê vî hîn bin hem jî tu piçkekî behsa peqran û cîwana me re bikî. Belê hûn ser şeva ratine. Cîwanê me gi diçin gurbetê, diçin Îstenbulê. Dibe bahar diçin Îstenbulê, îşê boyaxê dikin, bazara de dixebitin. Hetanî zivistanî tu kesek nayê gund. Zivistan dibe tên gund, tên çend mehê xwe vira cem malbatê xwe derbas dike, tekrar dîsa diçin Îstenbulê. A sebebê wê vira de îmkan tune, îş alanî tune, tiştek tune. Vir bimînin yan yê îşê gund de bixebite, yan bîçinê bike, yan jî şivantiyê bike. Başqe tiştek tune. Yanî tu çi dikî pekî li vir? Ez vira dixwînim. Qersê ez öğrencî me. Ez jî têm ez têm biharê vira êne karê me hene. Tu zanîngeha Qafqasê dixwînî? Kîjan beşê dixwînî? Ez edebiyat dixwînim. Ez meytev xilas dibe ez têm gund. Hine îşê me hene. Ez îş dikim ez jî diçim Îstenbulê. Ez diçim heta meytev vedibe ez jî dixebitim. Ez tekrardan dîsa têm Qersê meyteva xwe berdewam dike. Yanî tiştê ku tu dibêjî cîwan li vir bikin zêde tune ne. Zêdeyî ji bo wî diçin derve dixebitin, diçin zanîngehê. Yanî gund zêde nasekine. Na, zêde gund nasekine. Gunda yê dimîne kal dimînin. Kesek gunda namîne zêde. Çike koçberî jî çêbû ez barim ne wisa? Erê koçberî jî çêbû. Koçberî jî eskerî berê gunda hebû. Hinekî zorbetî jî bû gunda. Ber wê civana jî hineka qebûl nedikir. Ava Reş, ez barim sînorê Kurdistan û Ermenistanê ye ne wisa? Belê temaşevanên hêja hûn avê dibînin ev sînorê Kurdistan û Ermenista ye jor jî li aliyê sînorê Ermenistanê dêr heye. Eva Êrîvan e zêdehî ez barim aliyê walî Kurd dijîn, dîsa Kurdê Êzdî û Elegezê Êrîvanê li wan dera dijîn û sînor dîsa wek mînanê her tim li ketiye nava Kurda, Kurdê Êzdî û Kurdê Misliman her yekî wî alîkî li vir jiyan dikin. Tu vî ça dinirxînî vî tiştî? Yanî alîkî Kurdê Êzdî û Elegez alîkî li vir. Tabî eva me re tu tiştekî rind nine. Em jî Kurd in, ewana jî Kurd in. Ewana Kurdê Êzidî ne, em Kurdê Misliman in. Ewa sorin gerek gerek ewa sorin nebe. Ewa ferqa wê gerek. Lê sînor ketine nav me. Ama sînor ketine nav me. Sînorê fermî ketine nav me. Sînorê fermî ketine nav me da niha jî meriv nikar tişkî bike. Ewana ya lî mane tabî tu tiştekî rind nîne. Em hevdu qetiyane. Berê jî kal û bav qal dikin. Berê nav hev dabûn. Yê gerek Müslüman gerek Êzdî. Ewa ferqa wê tune, birê hev in. Her duşî Kurd in. Berê nav hevdu da bûn. Em yalê Elege Elegez heye, çayê Elegezê. Em wî yalî bûn. Ewana vî yalî bûn, tev hevdû bûn. Niha jî em em hatine valî, ewana çine yalî, em hevdû qetiyane. A bê ji hevdû re xeber didi, îletişimek hevi, ewa tiştekî sa tune. Va yalî Peki zivistan ez bawerim van dera diqerise yanî bûz mûz digire hûn dikarin rehetî de Av dimiçiqê bûz digire, em derbas dibin de yalî Pirsgirêk hene, leşker hene. Leşkerê yalî leşkerê Rûsyayê nin. Yalî Rûsya yek dike, ê vî yalî jî em henin, em derbas dibin ewanan nayên. Em derbasbûna me jî seba mesiyan e, em mesiya digirin. Wisa ne wekî din e. Ez bawer mesiyê vê avê jî xweş e ne wisa? Erê mesiyê wê zaf hene. Yanî hûn her tim her demsalê mesiya digirin an na? Em payîzê digirin zaf. Serê biharê yekî jî payîzê wê çaxê av hindik dibe, destava tên girtinê. Niha zehmet e ez bawerim ji ber ku av zêde diherike. Meriv zêde nikare bigire. Bê girtinê çengel ava bê girtinê ew jî zêde kes ew nake. Peki hûn ji bo ji bo ji bo avjeniyê jî sobaniya jî hûn dikevin avê ez bawerim ji bo Havîn wexta germê de jî em bîçinê bo hev xwe hênik bikin ne? Em bîçinê tên em dixewitin em diwestin xwî didin seba hênik bibin em tên ênekî dikevin avê de xweş dibe. Ji ku aveke xweş dixuyê. Erê aveke xweş e aveke paxiş e aveke temiz. Peki ev av ku dizê ku tê li vir? Eva yalê Qersê tê. Yalê ta Erzurumê de tê. Yalê Anê de tê Arpeça wê derê baraj heye. Eva barajê de baraj çêkirine. Dibe serê biharê barajê ber dide, dibe payîz barajê kem dike, hebike av tê. Peki ew diçe diherike tev li kîjan çemî dibe? Tevî ava Erez dibe, Aras Nehrî. Aras Nehrî. Tevî ava Erez dibe, derbazî ova Îdirê dibe. Îdirê ra Ermenistanê ra diçe Hazar Denizî. Diçe Ermenistan. Diçe Ermenistanê paşê diçe Xezir. Xêr silamet hatinê. Elhemdullah em ketin vê rojê de. Hemd Xweda re me va roja dît. Me çi kişand da bira orta me Xweda da wê. Em ilk önce em wisa yanê sirgûn natinê. Em yêliyê vê torpawanê. Em yêliyê vê to gundê me kal û bava tolemanj divê em tolemêj dabûn. Erê em tolemêj dabûn. 1912 1912 de deha de Ermenî vira do 1912 deha de Ermenî vira do û 1910 de ama 13 de çûnê 12 de çûnê em nizanin em nizanin çiça çûyî em wê ew kê em hatin em çûn Erzurumê. Êrmenî çû em carna zirmî yê ra xwe. Êrmeniyê Mûşî hatin vira nuka erda dest min xwe dayî ew zeviya dest min xwe dayî. Êrmeniyê Mûşî hatin eşîra me jî Elegezê hat. Eşîra me Elegezê hat Êrmeniyê Mûşî jî hatin vira em jê ra divêjin Qeregûn. Na vira sînorê Ermenistanê heye ew sînorê Elegezê ye ne wisa Êzdî Le Êzdî Kurdê Êzdî li wir in. Kurdê Êzdî Elegezê ne eva Êrmenî Em niko derkeviro Elegez. Belê Elegezê. Em derkeviro Elegezê. Topa yo Elegezê yî. Niha Pakrat gundekî çan e piçikekî wî behs bike. Pakrat gundekî gund a niko gundekî pirî tarixlî ama însanî zayîf e. Gund heta tu bibêjî vêrimlî gênişî saya wî, mera wî gênişî, ekegewa wî gênişî ama gundî xelkê wî zayîf e. Heta tu bibî gundekî qedîmî yî, gundekî tarîxlî yî, xelkê wî zayîf e. Xelkê goç dike. Ji ber çi koç kirin axirî? Ji ber koç ez te re bêjim. Wextekê go erebe bû erazî dûr bû. Eskeriyê hinekî sixişmîş kir em. Eskeriyê genç sixişmîş kir. Me tamûl kir genca tamûl nekir. Me genc tamûl dikir genca tamûl nekir. Genc goçî ewê bû. Genc heçikê çûn çî? Heçikê niko nîvî pirrî gundê me Îstenbûlî. Yanî hidûd sifir bû. Eskeriye. Qereqol jî nêzî gund e. Zêde êrîş ser we kirin ne wisa? Qereqol nêzî gund bû. Zaten gem nikarî bê qere eskerî bê ew wesikey me di du bû. Rûye çizdanê me di du bû. Yek ya hudûd bû, yek jî heqîqî çizdan bû. Belkî yek nikom dîsa hebe. Du wesikey me hebû. Yek yek hudûd çizdanî bû, yek jî heqîqî çizdan bû. Weşikê. Yani ew cizdanê we yê hudûd tune bû ew nikaribûn biçûna ba. Naxêr gere me misade bixwesta. Qereqolê. Gere me qereqolê misade bixwesta. Em ê qereqolê biçûya misadê têmen û şansê xwe. Da ez wê çîlêj bivê da biranek bisekine. Bêje na bêje. Na na biranek bisekine. Em nûko evê dan belkî em muwafeq dibin. Barişê dan belkî em muwafeq dibin. Belkî em. Dibe em dema barişê dan em behsa wan nekin belkî. Erê erê do. Bariş zû tê. Erê em dema barişê dan em behsa wan nekin bira bariş zû bê. Eskerî em ê biçûn me eskerî misade bixwasto. Eskerî xwe bida îzin em ê biçûn. Me emele fele digirtin pale. Me pola digirt em ê biço me îzin eskeriyê bixwasto gi bav û baxçe û va der eskeriyê îzin bido me em ê biçono. Nedo me em bizergo bo to mala xwe. Rûyê wê de me heft sala heft kîlometre çayrê xwe yasax kir. Em neçûnê. Ya çikê çû serê kî? Eskera jî nehişt ne usta? Li eskera nehişt. Noko nivîk mayîne yî min xwe. Îca me heq send. Eraziyê te mayîn ew kirine, tê de çikandine. Çikandine, noko çend 600 metre, 700 metre erazî me topî mavîn bû. Me da mehkemê hiqûqê. Me heqê xwe sema yarî ya mala da me. Çi da me yanê felî. Axirê hûn heft sala neçûne ser eraziyê. Na em heft sala em neçûn. Ê axirê wî ser wî jî genca gund terk kir. Hinek mala koç kir. Ez divê do ji ez derbî. Em çûn. Digo bira pe sivê erê vorî nê. Sivê erê nîrû bitê ke nûr yo dine sivê neçî. Neyse me hal dikir. Genc diçûn kî dewer vono yo çekilmîş bikê. Ez bira tunebûna melo ez ezo bûm. Em bira rûniştî heya ta rûniştî ba çewş rûniştî em xwe li xwe berdidin. Hele ez natim heyat viray dora me çemberê girtî ki jê gazî min kir got bavo ba apo apo got were qereqol hatî mal. Ez hat eskerî kiştî bê mene pûşî dibî. Ez hat milet dora xwe min zekir. Ez rûnişt ba çewş mir got eza got siz baba nediyorsun min got biza pû diyorsun. Te fehm kir? Min got biza pû diyorsun. Neyse tutana gir şû bû yanê me zehmet kişand. Me zehmet kişand hemd xwe da nîvê gund bar kir wele no ku em kol mol tê de manê. Genç çûn. Axirê em çikekî geriyan baxçê te pir xweş a. Erê belê. Ev behsa vî darî jî kirin got evî dar hecî got got hecî eva çikandiye rast e. 40 sal belê 40 sal. Eva no min çikandin. Eva te çikandiye? Eva min çik tûtê. Eva 40 sal 74 74 40 sal. 39 sal. 39 sal 40 sal vê aradê. Ava tu ya reş min çikand. Ey ey aşağı 74 yani 80 de min çikand. Ew ji min 80. Ew ji min 80 ye çikandî. Ew ji min çikand. Va bawa gi destê min. Daha min çikandine. Ava we jî zehf e çem diherike. Ava çem diherike hudûd bû. Em ê carê pêş da biçiya carê şûnda bata. Hudûd bû. Nedîşt. Digot carê yasax. De wer destê te sar bû. Baxê me nuka em av bigerin. Aşayî xwarî belkî sed du dölüm heyî. Sed rehet heyî. Gi wadê Êrmeniyan de giştî Sûrî çeperkirî hesabî giştî ayrî ayrî. Gi bax û baxçe û zim bû. Sêv bû. Tirî bû. Eskera digo yasax gêt gel da hudûd bû jî. Gêt gel kimlîk çixart zehmet. Me riyê wê de bagi birî. Ciyê gundê me zef xweş ji me re xweş e ema yabancî re ne xweş e. Tên divê hûn çawa vî kevirî kuçikî de yaşamış dibin. Ji me re jî pir xweş e. Yew ciyekî pir dîrokî ye, pir xweş e. Manzara wê Zaf dîrokî ye eva. Alîkî Ermenistan. Wedê ta Baqarat Paşa anî, zemanê anê qiraliyeta anê hebû Noşî Rewan. Noşî Rewan wê derê hukimdar bûye. Eva gunda jî Qraliyet vê derê bû. Vî gundî de heft kilîse hebûn. Tabî zeman li herçîkê dewletê hirşandin. Herçîkê cehaletê, cehaletê tarîq yox kirin. Wekî evan heft kilîsana vî gundî de hebiyana bi tunê dinyayê çiqa Ewropayê turîstê dihatin temamî batana vî gundî. Feqet cehaletê gi yox kir, tarîq mehf kirin. Me nedixwest tabî kî cehaletî bilinçsizliğiya însan a. Peki îro tiştê ku em bikin tune ne na? Hê jî mirov dinihêre van dere hê dêr hene, hê kevneşopiyê wan hene. Mirov îro şûnda belkî bikaribe vana biparêze. Ji ber ku ev dîroka ew ye. Hem dîroka Kurdistanê ye, hem dîroka mirovahî ye. Xemla Kurdistanê ye. Hem dîroka dünyayê ye. Him ya însanetiyê ye. Ji ber ku em dibêjin Mezopotamya, Mezopotamya de hemû reng, hemû ol, hemû bawerî jiyane. Ev jî cihekî wek mînanî cihê berê hem êzdî vira jiyane, hem êrmenî, hem kurd, hem netewên din vira jiyane. Gerek mirov van dera biparêze piçkekî ew kêmasiya me jî nîne. Rîwayet dibêjin eva gora te dî eva. Eva tabî ermenî sonê de hatine vira de cîbûne. Evan berê bêder gah wira nava zeviya de gayê xwe go qoş dikirin bê însan gayê wana rê dikatin dihatin vira ber bêderê wana disekinîn evana gi kadînin. Ermeniya çêkirin eva tarîqa vê ya 10,000 sala zêdetir eva dîroka vî gundî dikişînê. Evana sonê dihatin yêxem kirin. Riwayetek dibêje eva dera tiyatro salonî bûye. Wedê qral da. Amfîtiyatro bûye ev. Eva dera eva dera riwayetek dibêje tiyatore bûye. Sonden yêxim kirine, hilşandine, tabî hatine yerleşim çêkirine xwe ra herekî xwe ra kadînek çêkiriye dê de berê kam, kamê ga bi ga nan dikutan bêderê xwe dikutan wî çaxî de evan çêkirine tabî yerleşim Çê kirine eva paşî wî xirabe kirin. Dayê 10,000 sal berê vê xirab kirine eva tarîqa. Ya lehî turîsta hatin vê derê Îzmirê hatibûn. Ermenî yê ku vî gundî de berê jiyan hatin eva kilîsa dîtin digiriyan. Rehberekî Tirkiyeyê anî me got eva me herşandiye got wisa tiştek wisa nebijîn. Got nebijî me herşandiye me re eyb got. Rast. Ev Tirk rehberê. Ev nirx nirxê me ne yanî. Hatin vê derê geriyan giriyan evan memleketê xwe dîtin ku kal bavê me vira jiyanê. Ê tabî zaf mereq kirin hatin ne rê ye ne dirbe. Got berê li vir re fayton. A vê rê re fayton diçû derdiket wî tepey. Fayton, faytonê hespa berê. A ji vê sonê de tarîk kir niha ne rê ma deprem dîtin pirî kurmanca hirşandin. Seva odekî diçûn dêrek kurdişan diçe ez ê çar kevra bînim bidim goşê oda xwe pê sûs bikim. Dêrek maf dikirin, tarîqek yox dikirin. Cehalet bû tabî ki însanê niha gerçî gencê niha nakin. Gê şükür xwendinê, medeniyet dîtinê, Ewropa dîtin, kultura xwe da geliştirmîş kirine zêde bûne. Ema tabî dewam dikin. Tabî ber zixt û zermî gelek jî zulm dîtin vî memleketî me pir jî destê neyar gelekî jî kişand xwe dîtî. Ema çok şükür îro em baş in, serfînaz in. Elhamdulillah em jî dikin însanê weke dinyayê, em jî êdî dî bigihîn wan merteba. Înşallah wê daha xweş be, daha çêtir be.